Ev der taxa Xiwêran e. Yek ji mezintirîn taxên Hesekê ye. Li vir şerekî mezin di navbera şervanên Hesedê û çekdarên DAIŞ'ê de çêbû. Şer hefteyekê dirêj kir û li dawiyê pişt li DAIŞ'ê hate şikandin û zindan bi temamî ji bin kontrola wê rêkxistinê derket. Hejmara nifûsa taxa Xiwêran derdora 50,000 kes e, 100% Ereb in. Li ser riya Dêrezorê ye Xiwêran, taxeke gelekî stratejîk e. Gelek saziyên dewletê, Zanîngeha Furat û Stadyoma Basil El Esed li vê taxê hene. Nêzîkî 45 kîlometran dûrî Şengalê ye û 90 kîlometrî dûrî Serêkanî û Tirkiye. Werin em zindana Sînaa nas bikin. Ew berê dibistana Sînaa bû. 5000 çekdarên DAIŞ'ê tê de ne. Nizanim niha çiqas tê de mane lê 3000 ji wan Iraqî bûn, 700 eşbalê xîlafe bûn yanî zarokên DAIŞ'ê bûn. Ez ê ji we re behsa roja êrişê û plana wê bikim. DAIŞ'ê Berî şeş mehan plan kiribû ku êriş bike. Hevpeymaniya Navdewletî dibêje emîrekî DAIŞ'ê hebû, navê wî Abdurrahman bû lê bi navê Hewas dihate naskirin. Ew berpirsê wê êrişê bû. Ew jî roja 18 meha yekê sala 2022an li Dêrezorê ji aliyê Hesedê ve hatibû kuştin. Lê DAIŞ'iyên ku êriş kiribûn nizanibûn ku rêber û emîrê wan hatiye kuştin. Roja pêncşemê yanî bîstê meha yekan 2022 saet heft û nîvê êvarê çekdarên DAIŞ'ê êrişî deriyê zindanê kirin. Otomobîl û motorekî bombekirî li pêşiya derî Piştre sê tankerên mazotê jî teqandin. Ezmanê Xiwêran reş û tarî kirin. Ji bo ku balafirên hevpeymanan nikaribin ji ezmanan wan bibînin û bombebaran bikin. Bêhtirî 200 çekdarên DAIŞ'ê ji derve êrişî zindanê kirin. HSD dibêje ew ji Serêkaniyê, Girê Spî, Iraq û Tirkiyê hatine. Di nava zindanê de DAIŞ'iyan îsyan kirin, xwestin birevin. Lê karmendên tîmên pijîşkî, karmendên zindanê, karmendên metbexê û hinek pasewan esîr girtin. Hejmareke mezin ji çekdarên DAIŞ'ê yên girtî bi şimik û pîjemayên porteqalî yên zindanê, pêxas, hinek jî bi gopal û ekazeyan ji zindanê reviyan. Xwe berdane nava taxan, xwe di nava malan de veşartin. Hinekan ji wan ji bo ku neyê naskirin kincên jinan li xwe kirin û reviyan. Xelkê taxên Kurdan jî li Hesekê bi jin û mêrên xwe çek hilgirtin, namûs û mala xwe parastin. Şerekî mezin dest pê kir. Bêhtirî 10,000 şervan di wî şerî de beşdar bûn û dest bi operasyona bi navê Çapûçê gelan kirin. Şervanan li ser erdê êriş kirin, şer kirin, balafirên hevpeymanan jî ji ezmanan DAIŞ'î bombebaran kirin. Roj dibe 26 meha yekê sala 2022an. HSD zindan, zindana Xiwêran bi temamî kontrol kir. 3500 DAIŞ'iyan xwe teslîmî şervanan kirin. Şervan li derveyî zindanê jî kolan bi kolan, mal bi mal, xanî bi xanî li çekdarên reviyayî geriyan. Di wî şerî de 374 DAIŞ'î hatine kuştin, hejmareke mezin birîndar bûn. Hejmarek ji wan reviyan, nizanim li ku derê ne. Lê 23 esîrên ku hatibûne girtin hatine rizgarkirin. Di wî şerî de şerê giran nêzîkî hefteyekê ku dirêj kir, 40 şervan di şer de 77 karmend û zêrevanên zindanê çar sivîl bi temamî 121 kes şehîd bûn. Vî şerê giran mala xelkê û xelkê navçeyê wêran kir. Kesek nizane ew şer wê li ku derê raweste.